گوندê xerabzerê gundê xerabzera biçûk li Kobanê 35 kîlometr li başûrê Kobanê dikeve. Ev gund ji nêzî 35 mala yan xaniya pêk tê û neşteciyê wê jî nêzî 500 kesî ne. Ji êla Qorîbegin ev gund pir kevne, şikeftek kevin tê de ne, hemû alavê kevin in. Ev gund gundekî kevnetor e. Karê çandiniyê dikin û xwedîkirina ajalan dikin. Bixwe ev agahî ji kurê gund Ehmed Bozan gihişt me û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Koro parêzerim ji devera Dirbêsiyê. Îro dîrok 15 meha Çarayê 2025.